Di Îslamê de li ber Quranê dibê go şûr jî hebê. Mana wê çi ya? Di êgo bi xweşî hat bi riza xwe Quran qebûl kir kir nekir êgo neyartiyê bi Quranê re kir îda mê cezayê wî şûr e. Erê. Em ê ewil weazan nesîheta lê bikin. Em ê bê diziyê nekin. Mîsal yanî ornek li ser diziyê. Diziyê nekin, dizî guneh e, ne baş e. De heger bi tirsa Xwedê dev ji diziyê qera qera, heger nekî de em ê şûr şanî kin, em ê em ê destê te jêkin. Ya wê ji tirsa Xwedê dev ji diziyê berdê, ya ji tirsa ku destê wî yê jê bê. Em ê vê kuştinê nekin kuştin qetla cezayê wê ceheneme ya. Em ê jê re bêjin de heger ji tirsa cehenemê ji tirsa Xwedê dev ji qetlê û kuştin û cînayet û zulmê qeriya qeriya neqeriya em ê em ê qisasê û şûr şanî yikin em ê bêguman ku tu bikujî em ê te jî bikujin. Haydî wê ku ji Xwedê netirsê wê şûr bitirsê. Em ê vê zekata xwe bide feqîra. Xêra zekatê em ê jê re bêjin, got zekatê nedê gunhê wê ev a. De heger ji tirsa Xwedê zekat da da neda, em ê şûr lê kişênin, em ê bi şûr em ê pê re herbê bikin ya tê bi riza xwe tê bi xweşî tê zekatê bidê malê feqîra tê teslîmî feqîra bikê ya em ê bi zorê ji te bistênin. Ma dewlet jî vergiya xwe ne wilo distênî. Haka te bi keyfa xwe, te bi riza xwe te hat te vergî te da dewletê te da dewletê. Te neda dewletê, dewlet tê terq dikana te digirê nagirê. Dest dênê ser ereba te an na. Belê. De heydê bila de ji dewletê re îhtîrazê bike. De heydê ji dewletê re bêje. Bê ez vergiyê nadime te, tu çima bi zorê ji min distênî? Gava tu vergiya dikana xwe û ereba xwe, filanê xwe, şirketa xwe, fabrîka xwe nediyê de. Tu vergiyê nediyê de. Dewlet nayê muhr nake. Çima van tapla maplayê li sikaka ku wilo seyar tişta difiroşin zabitê nava bajara tên tiştê wa wan simîtê wa wa lîmonê wa wa tişt miştê wa bela dikin. Ê çima bela dikin? Dibê wela hûn vergiyê nadin. Dewlet cana diçin Mesela dewletê dinyayê hemî li wa de kerxane, fihûşxane hene. Bi ruxseta xwe, ruxsetê didê wir û vêrgiyê ji wa distênê di wa dişixulênê. De heger vêrgiya xwe dane dewletê, dewlet dengê xwe ji wa re nake. Heger bi qaçaxî vê fehşatiyê bikin, bi qaçaxî Vê tîcareta ku pîreka difirin û dikirin û difiroşin bikin ê ji bo ku vergî nagihê dewletê, dewletê terq bi ser wa digirê. Yanî dewlet ne ji kurê zinayê û fehşatiyê ketiye. Dewlet wê çima hûn vergiya xwe nadine min? Heger bi izna wê bi bi ruxseta wê bê, dibê temam va pîreka bifiroşin, zinayê û fehşatiyê bikin. Û heke te vergî neda, dewlet tê terq dest denê ser te. Qumarxane eynî wilo ye. Heke te bi izn û destûra dewletê te qumarxane te vekir, ji xwe dewlet bi xwe mînî piyango, super toto, super loto, ev filan bêhvan îdîa û behîs û ev bazokê hespa bi vane hemû qumarê ne, vergiya wa heye distênê. Lê heger bê ruxseta wê got vergiya wê qumarê tu nedê dewletê, tu bi dizî tu di malekê de wilo xelk werin qumarê bileyîzin, Dewletê terq ser dênê. Dewlet neşkulê yanî çima faîz yanî çima qumar heye qumar tiştekî pîs e bi qumarê nelîzin neşkulê wê ketiya. Çima tu vergiya xwe tu behra min nadê min. De heydê ji dewletê re bêje ez vergiya xwe nadime te. Tu nikarê îhtîrazê li dewletê bikê lê tu îhtîrazê li îslamê dikê. De heydê tiştê dewletê hemû têne hesabê te. Hemû ne li hesabê te ne. De îhtîrazê li dewletê bike. Tu nikarê bi dewletê lê tu karê bi îslamê.